Narîman Evdikê, Rêveberiya Dîwana Wêjeya Bakur û Rojhilatê Sûrî di eynê demê de jî çîroknivîs im. Dixwazim boneya 8 Azarê hemû jinên cîhanê pîroz bikim. Cejna jinê li hemû jinên cîhanê pîroz bikim. Taybet li jinên Kurd, jinên leheng, jinên berxwedêr pîroz dikim. Hêviya min ew e ku jinên me, jinên Kurd demên pêş de karibin xewn û xeyalên xwe pêk bînin, karibin li gor dîroka jinê Kurd çiqasî dîrokê de wexta jina jina me jina serpêhatî bû, jinek wisa xurt bû, jinek jina wisa bi cih û cihê wê çawa civatê de hebû. Hêviya min ew e ku em li gor wê dîrokê pêşerojê de em ew jina Kurd bi wê xurtbûnê bimînin, bi wê nav û dengên ku li jina Kurd hatiye kirin em bimînin. Taybet ku ez werim aliyê milê wêje de dixwazim hêviya min ew e ku hemû jinên me yî nivîskar, hemû jinên me yî ku ku hestên xwe diriya pênûsa xwe re karibin bînin ziman ku pênûsa me çeka me ye. Ku em karibin bibin bersiva jinên şoreşger, jinên leheng, jinên ku li qadan ha şer dikin, jinên ku ku bi çeka xwe şer dikin, ez dixwazim bêjim ku em jî karibin demên pêş de pênûsa me bibe çekê ku bersiva wê lehengiya wan li hemû cîhayê cîhanê bela bikin. Ta ku em karibin wekî ku jinên me yên şervan ku şehîd ketin, ku berxwedan, ku lehengiya wisa bûn nav û deng li hemû cîhanê jina şervan ya Kurd deng da li cîhanê. Hêviya min ew e ku hemû jinên me yên nivîskar jî di wî milî de em dest bidin hev, em piştgiriya hev bikin, em xwe xurttir bikin ta ku em karibin heman heman di em jî karibin wisa deng bidine cîhanê. Ji xwe tiştê ku di vê şoreşa me de derbas bûyî, tiştên ku jina jinên me yê Kurd li Rojavayê Kurdistanê bi taybet jiyan kiriye, rojane rojane bi hezaran belkî çîrok, roman, bi hezaran şano, bi hezaran nivîs, bi hezaran helbest ser jinên me yê Kurd li Rojava bi taybet tê nivîsandin. Tenê em pênûsa xwe bixebitînin, tenê em karibin xewn û xeyalên xwe bixebitînin, tenê ku em di demên pêş de karibin dubare ez dibêjim. Hêviya min ew e ku hemû jinên me yî nivîskar li Rojavayê Kurdistanê, li her çar parçeyê Kurdistanê, ne tenê Rojavayê Kurdistanê em karibin bibin bersiva lehengiya ku jinên me yê şervan îro roj li qadên şer dikin. Ew bi çeka xwe şer dikin û em jî bi çeka xwe şer dikin. Dubare ez vê rojê li hemû jinên cîhanê û bi taybet jinên Kurd pîroz dikim.